Çand li ser mekan ava dibe. Pêncî û heştemîn mêrîcana çand û huneriya Tetwanê ku bi duruşma li Tetwanê çand heye huner heye, em hene têl darxistin didome. Ji ber salvegera Komkujiya Şengalê di bernameyê îro de tu konser tu nebûn. Di roja çaremîna mêrîcanê de panelên bi mijarên tundiya çandiya nexweyayî û rêbezên çandiyên jinû ve avakirinê li avahiya Konservatwara Şaredariya Tetwanê hatin darxistin. Di panela tundiya çandiya nexweyayî de hevsereka Komela Çand, Huner û Wêjeya Jinan Kaset Saliha Ayata wekî panelîst axivî, nivîskar Dîlawer Zeraq jî li ser mijara rêbazê çandiyên jinû ve avakirinê nirxandin kirin. Çand ji bo Kurdan qada xwe îfadekirine ye. Di panelê de destpêkî Saliha Ayata axivî. Ayata pêşî Komkujiya Şengalê ya ku di sisiyê gelawêja 2014 de ji aliyê Daişê ve li Şengalê li ser civaka êzidî hatibû pêkanên şermezar kir û got Mehrîcan li ser çandê tên darxistin. Çanda me jî bi salan e dibin qirkirinê de ye. Ev qirkirin car car bi tundiya sembolîk, car car jî bi tundiya çandî dimeşe. Meseleya çandê ji bo Kurdan meseleke pir girîng û kûr e. Ev sed salên dawiyê çend ji bo Kurdan li Bakurî Kurdistanê qada xwe îfadekirinê ye, qada xwe parastinê ye. Helbet dewletê jî li hember vê parastinê şerek meşandiye. Di vî şerê de gelek metodê tundiyê bikar aniye. Kurd tenê rasî tundiya fizîkî nayên, bawekî eşkere rasî tundiya sembolîk û ya çandî tên. Çand li ser mekanekî xwe heyî dike. Piştre nivîskar Dîlawer Zeraq wekî panelîst axivî. Dîlawer Zeraq li ser têkiliya çand û mekan sekinî û got çand li ser mekanekî ava dibe, tiştekî berbiçav e. Çand li ser mekanekî xwe heyî dike. Ev mekan jî ji bo me Kurdan Kurdistan e. Rabûn û riştena me, erf û adetên me, muzîk û govenda me çanda me ne. Lê çanda Kurdan ne tenê ji muzîk û govendê pêk tê. Awayê fikrîna gelekî jî çanda wî gelê ye.